Keko merheba. Merheba heval tu hevalê xwe ser çavan ser sera re hatine. Çavnêşe nav xêr? Nav Mehmet. Keke Mehmet tu ji me re karê qala gund bike. Mesela gund çend mal in? Belê gundê me 50 mal e. Nêzîkî 50-60 malê wî jî niha koç kiriye ji derê malê ye. Zivistana wî wisa te hûn dibînin. Sar û serma ye. Sar û serma ye. Germava me heye. Kaniya me mera heye em jê re dibêjin. Kevirê loda heye evana tarîhê ne. Wana dîrokî ne ew kevir. Belê dîrokî ne, belê dîrokî ne. Keko tu çi kar dikî li vê gundê? Ez diçime jêrê dişixulim Têm vira mehekî dixwim, dîsa diçim jêrê dişixulim, qurbetçî me yanî. Yani jêr ku? Îstenbolê, Antalya, înşaatçî ne. Ema gund hemû wisa ne. Yanî karekî ku vê derê milet bike tune yanî. Belê. Yani em vêjin wek buharî, havînî derin wir dixebitin. Zivistan şixulê mehek du meh li viran e he? Belê eynî wisa ne. Têne wî perê xwe ku salekê em xebitîne tên du meha dixwin dîsa diçin red dibe. Hûn heqa hûn deh meha hûn dixebitin hûn du meha gîj dixwin. Eynî wisa ne. Îcar niha mesela xwarin tenê nîne. Niha em ê nav gund jî bigerin. Pez heye, heywan heye. Tabî debara wî tê kirîn. Peretî tê kirîn. Gelek jî biha ye îsal. Yanî zehmet e, gelek zehmet e. Buhaya wan îsal çima gelo? Hinekî kêmasî heye berê wî biha ye. Zarok hene? Çend in? Sê heb in. Xwedê bihêle. Sax bî. Emrê dirêj jî bi wan de. Sax bî mala te ava. Çend salî ne gelo? Ya mezin neh salî ye, yek şeş salî ye, yek jî sê salî ye. Îcar xwe te dere ew li vir in ne tu ba tu bi xwe re wan navê. Nexêr ew nav re dibînin, ez diçim sê meha dixebitim, têm mehekî dimînim dîsa diçim. Yan piştî sê meha tê tu tu nahêlî ki bibi şeş meh, neh meh, deh meh ne were? Na ka sê meha jî em nasekirin, anca du mehan tam îş dibin. Bêriya zaroka dikin. Belê wisa ne. Ey zarok jî bêriya me rê dikin. Eynî wisa ne belê. Hûn çend bira ne keko? Malbatî yani. Malbatî em pênc bira ne. Belê. Birayê min ê Xwişk û bira em bibêjin. Belê em pênc heb in. Birayê min ê dinê hemû revîne çûne ez tenê mame bira. Ku reviyan? Eva memleketa hinekî mayîna wî zehmet e. Çûne Wanê niha li Wanê dimînin. Navendê dimînin yani. Belê navendê dimînin. Ez bawer im car caran tên ne were? Yanî erd merd vir di wê di tutune malê wan. Yê ku bireve here erdê wî vira namîne. Ji te re maye. Wisa ne ya. Ê wele heq li te dikeve. Yek bireve û gerek dawa tiştekî neke. Eynî wisa ne. Yê ku bireve erdê yê re tune. Belê. Ez ji vê erê dîşe te baş e dibêjim. Baş e baş e. Belê. Me dît hûn kar dikin, me berê xwe da we. Wele karê heyana dikin zivistan e. Belê. Hûn ka dikişîne? Belê. Em karin kayê binerin keko. Kayê ku wa. Ev ka gihe. Ha ne were? Belê. Hûn jê dibên ka gihe? Ka giha ye. Ka onca he ya gihe ye. Ev ya gihe ye. Hîn ji xwe şîn e ez bawer im ne were? Belê hê şîn e. Hûn bi şînî hev didin? Û dûr hûn dixin lodê? Belê. Tênî vê derê akine dine ser hev de zotanî dine xebatê. Ê şînbûn tê de heye ya na wek rengê wê? Şînbûn nîne, rengê wisa ne. Rengê wê waye? Belê belê. Lê eşk e. Ku giha ye rengê wiha ye yanî ka spî nîne. Ka spî yan nîne, nan he genim. Belê. Ka spî hêla deştê ye ne? Dadikeve li wir heye ka spî. Hê zevriya dibêjin ê. Hê zevriya. Hê ya nan ya ceh. Belê. Îcarê kulekê we hene, pezê we hene ez bawer im? Pez heye. Pez heye ha. Belê. Çend heb in pezê we? Bîsî pez e. Bîsî pez e. Belê. Zivistanê debara xwe bi wê dikin ez bawer im. Zivistanê debara xwe bi wê dikin. Erê. Ê zarok çi kar dikin keko ew jî li bajêr in ya li vir in? Zarok hemû vir in a mala vir rûdinê zarok jî diçine meytebê. Meyteb. Mezin tune ne dixebitin ber pez? Ê mezin diyar e. Diyar e he ay dikişîn. Nexweşîke wî heye. Xwedê şifa bike. Xwedê ji te re. Yê din jî deniz e jî zarê wekî din zarê mezin tune ne. Em mezinê malê piçikê malê ez. Wele. Belê. Ew çax kêf kêfa te yê Xwedê. Na wele zehmet e karê wan. Doğru. Ê zar zehf in karê wan zehmet e. Belê rast e. Hemû tişt re me nagihîje. Giş berpirsiyar ser milê te yê ne? Duruma Tirkiyê jî belî ye. Rojê zemek e. Yanî saet her saetê zemek tê ser. Belê belê belê. Ê meaşî pê re dihele diçe. Meaş nê zem kirin yan Temamê xwarinê her tiştî zem e. Nema tê kerî bi xwedê. Yanî malekî de karkerek têrê nake. Rast. Divê sê çar heb ew jî ew jî bi zor tu debara xwe pê bike yanî. Ew jî bi zor yanî dibêje. Tu deyndar nebe. Senirê birçîbûnê. Ama tu birçî nebe. Dibêjî ye nanozikê. Nanozikê ye. Niha ya me nanozikê ye. Ew. Yanî hemû em bivêjin belkî em bivêjin çendek jê ne werê be lê Tirkî tevayê wê di wî sînorî de ye yanî. Sînorê birçîbûnê de ye. Belê belê ew ji edaleta Tirkî hiqûqê wê ye. Serhedê dengê Serhedê zehf xweş e ya. Belê wisa ne rast e. Ê te jî em ê niha binerin bê çi xwe xweş e hela. Digihê Şakiro? Belê digihê. Nêzî wî ye. Nêzê wî ye. Ne qas ne qasî wî ye û nêzê wî ye. Ê te ji me re kîja kilamê bêjî? Em ê strana avaza çiya Xezal. Xezal bêjî. Belê. Belê. Ê de ka ji me re bibêje. Kerem ke. Were xezal bê xezala Wey heval nûnê lova xezalê mekê Ax lo xezayê lo xerîbe ji jana dila Xezal were xezal û xezalê Xezal were hal ahal xezayê el xezayê Sibe bûyî min dî xezalê xwe coyê bilind berda xezal. Ji navayî gul û sosinayê we çîçekayê xezala min berde. Xezal were xezal û xezalê û xezal were hal. Axol xezayil xezal xezayil. Wey saet xweş. Sax bî Xwedê ji te razî be. Em dê mala va. Mala te jî ava hûn sax bin. Kêko te stranê digot buhar e ne were û çi bû dû wê? Buhar e xima xima çem û kaniya kanî çem ku der biharê berdidin dengê wan tên. Xima xima çem û kaniya Qime qima kevê gozel ev kevê gozel ku deng derdixin derbiharê bona cûçikê xwe ji wê dibê xezalê ji siyar dikin ji xewa şirîn. Em jî dibêjin ji vistan e, berf e, serma ye, seqem e. Ha wele ana ne buhar e. Wisa ne rast e wele zivistan e. Wele celcem e gotinek were jî heye. Dibêjin celcem û heye. Divê sar û serma ye, derpiyê pîrê qetiya ye, serî li karo geriya ye. Ba we heye ev tişta? Ne xêr ne wisa ba me çek wisa tune ne ne. Ya cem me hiç tişti ne. Ne wala cem me tişti ne cem. Wala sar û serma ye û derpiyê pîrê qetiya ye û serî li karo geriya ye. Na hera ma we di wê rewşê de ye yanî ha. Em zarok bûn ba me dikirin dizanî were. Dê bavê me mesela sar bû betanî li xwe gerandin û dizanî wek anha jî derfet tune bûn. Îcarê ba me dikirin ji bo ku em nexweş nekevin, ji bo têxin bin betaniyê. Bi vî hawî ba me dikirin, me şêrîn dikirin. Digor wir wir sar û sermaye, derpiyê pîrê qetiyayê, serî li karo geriyayê û em jî diçûn diketin mistan wan, me dixist bin betaniyê xwe germ dikirin. Belê rastî wisa ne. Ê baş em spas dikin mala va. Em hatin gundê we, em geriyan xweş bû, lê bi vê kilamê hîmî dinê xweştir bû. Çawa in baş in? Em baş in, Xwedê ji te razî be, sax bin. Zarok jî baş in? Zarok jî baş in. Belê. Pesnê te dan ku derî beriyê jî. Belê em dikevne zozana jî. Em diçine zozana, em diçine serhedê xwe re digerin. Mal xweyî dikin. Malxê me dibe zozan em digerin. Em lê dimînin. Ser re bêje em zexîrê digirin, em penîr digirin. Zarokê me jî 11 hev in. Maşele. Ey wele 11 hev in şikur dixwîne, hinek dixwîne, hinek naxwîne, hinek mal xweyî dikin. Ser re bêjim malxî jî mal xweyî dike. Îcar ez tişkî dibêjim. Telefon niya te lê dixê? Eh. Ka bine hela kî ye? Telefona min lê dixe. Bipeyv, bipeyv, bipeyvê. Bi televizyonê dipeyvim. Alo. Alo. Çû. Çû? Aa, min negaştinê me mereq kir bê kî ye ya. Wala. Aa, îca. Te got zarok 11 hebe. E, zarok Xwedê bêr 11 neviyê te çend in? Neviyê min? Erê. Neviyê min jî heşt heb in. Heşt heb in. Erê wele. Ew li ba te ne ya li bajêr in? Niha du hev gedê min hene cuda ne. Telefonê xiz hecî bigê hela kî ye? Du hev gedê min hene cuda ne bira kêleka min e. Erê. Alo. Erê Hecî cê qasekî misade ke îşê min heye. Îşê me heye Hecî. E? Bê ez röportaj didim. Eboye eboye erê derket derket. E de xatirê te tê me destê te hecî. Ayza. Wala bela me telefon Heciyê girt kî bû Heciyê? Ew ji Hecî hevalê min e. E. Çi dibêje? Dibêje Hecî tu çi dikî baltûza min e. E baltûza min e. Ê te negot te got te bigot ez televîzyon röportaj didim. Edî min negot min got zêde yê pê dihere do noyle ez xeber di. Te baş kiriye. Ca Zozana hûn çend meha dimînin xaltî? Zozana ez sê meha dimînim bercih dibim. E. Û mesela bi malbatê hûn kî kî derin hûn teva derin? Na em tev de gundiyê me tev diçe em zû tên. E malxênekî nexweş aziz dibe em tên. Bûk li cem te heye? E. Çend bûk ba te ne? Niha bûkek cem ne. Di hewzî di done bira malê wan ayrî ne. E. Nevata bûkê çawa ye? Nevata bûkê baş. Baş e? Erê wele baş. Wele baş be. E wele şukir baş e. Şukir em lê razî ne. E nas e meriv e yan na? Nas e. Nas e? E nas e. Ji vî gundî ye? Na, Selexane. He, li gundekî de wegirtî. E. Îca ana minek em peyivîn hecî wan hebûn ji me re qela qelen kirin got qelen 35 milyara distîn tişkî were heye hecî? Heye heye. Ê ne baş e tişkê were ya. Wele distîne bira çilî distîne, 35 distîne, sî distîne. Ê ka ev xort û ciwanana ev qîzana çawa bizewicin îca? Ew ku sûd feresî be 15 ye, 20 e, ku qelen be sî he, 35 e, 40 e. Ê hûn navêjin em vê rakin? Na wele ranakin. Hingî tu çi giran dibe ranakin. Wele himî dinê giran dibe. Erê. Îca nema ew çaxê kîj mal bimînim Xwedê. Erê wele mal dimîne îca xort diçin dixebitin xwe re qazanc dikin. Bavê wan jî evlî dikin. Ah. Ji bo qelen derin dixebitin he? Erê îca mecbûr in da. Ê wele ev qelen we rakira baş bû heciyê ya. Wele qelen ranake hê giran dikin ranake. Aliyê me esan e. Belê. Îja Hecî tu bûk hatî vî gundî ya tu xwe vî gunda bû? Ez bûk ma hatime vî gundî. Mala bavê min dûr e. Dûr ji ku ye? Amoka ne, amoka bin Wanê de ne. Bin Wanê yanî ji Wanê ye ne were? E, bin Wanê de ne. Îsal çend sal tu hatî vî gundî zewicî? Îsal 50 sal ez hatime. He. Êdî bûyî gundê te vira. Erê wele heva gundê min e dî melmeketê min e a. Tu derê mala gundê xwe berê mala bavê xwe wan nawerê hecî? Em diçin. Kî li wir e na? Malbavên min hemû wir e em diçin. Dilê me bixwaze em diçin. Yanî neçûn rehmetê wan bav û dê wan nawerê? Ne rahmet. Bira wan heyî tu dercem birayê xwe? Bira hene, op hene, kurap hene. Ê baş e Hecî gotina te yê dawî hebe em waya jî bigirin û em ê xatir ji te bixwazin. Ê Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te. Ê tiştekî dibêjin? Na em divên li xwe miqate be, biborîne, qusûrê me nere, me telefona te birî, hala îca bigere bê çi dixwaze. Xweş helalî we be, Xwedê ji we razî be. Bi xatirê te. Ser çavê min, ser sere Xwedê îşê we lê bîne. Me kişa, sax be. Kêko ev dîwarê we ez bawer im we lê kiriye. Belê eva dîwara me çêkiriye. Di berê de jî me qaymeqaym be, belediye başqanî be me serî pê dan ema kesî serî pê re nehêşand nehat eva çênekirin. Eva dîwara bi îmkanê xwe me çêkiriye. Hûn jî dibînin serma yanî vê mevsîmê de jî dîsa milet tê dikeve germa vê. Yanî vê sermê de ana kes tê dikeve vê germê. Ana jî vê sermê de jî tên dikevine germa vê. Ê baş e eva em ketênê. Yani ana em diqefilin va dicerifin. Em derketin. Ey çawa bibe? Heta hûn her malê zata hûn rê de germ in. Rê de germ. Belê. Em dê rê me ahawrê bisekirin bi xwe em ê eşk bibin û herin. Na hûn rê de germ in. Belê. Qewe kirî ev e ya. Zaf zaf. Gel em zaten gundekî kêleka me hem jê re dibêjin Selexane. Selexane zivistanê de em lî germavê de ne. Belê. Niha dora wê wegirtiyê we ser wê bigirtaya tu zane û merê têketayê derketa piştî hebkî merê zuha bibe merê derkeve dibe lê jorayê vekirî ana merê jê derkeve merê bûz bigire Belê rast merê qeşa bigire. Rast e wisa ne ema yanî ku ew îmkanê me ye em bi çêkin tune ne. Zaten cem e şeş meha zivistan e. Anha Em zaten niha lê binihêrin zaf sar e yanî binê sifirê 45 derece derbas dibe. Na na em zanin em hatin em zanin em zanin em ana jî em çawa me kişan ji ber ku em welatê germ tên keko van derana gorî we zêde zêde me sar tê. Yanî êm ez ana bi zor debar dikim belkî we hûn Hebkî fêr bûn hûn elimî ne. Erê em nav de dimînin ya ji bo wî em zêde sixintiyê nakişînin. Te got derdorê gund jî tên dikevinê. Ji bo çi dikevinê? Ji bo şifayê? Belê, şifa ye. Ji romatîzmayê re dibêjin şifa ye. Ya me em ji xelqê vî gundî ne, em bi xwe me şifa yanî belkî şifa me re hatiye ema em dibêjin şifa wî tune. Ew ê derva tên dibê şifa wî zef e. Belê. Ew hûn divên tune. Em divên tune. Me re tune. Belê. Ji dûr jî tên ke ku mesela ê gundê nêzîk em bivên tamam. Lê ji dûr jî tên germa vê. Belê havînê yanî 20 heb erebe li ser e. 300, 400, 200 yanî degişt be êvarê ser in heta şeveqê. Belê. Ê li vir germa vê gundê we derdorê ji wekî dê heye germav ya tenê gundê we ye? Vira tena Çaldiranê heye. Çaldiranê navendê heye yanî. Belê navendê heye. Ê baş e me hat me xwest em herin germavê jî bibînin ka em hêdî hêdî dîsê ber gund herin keko. Daxwazîka min jî heye. Ez dixwazim yanî ji vê germavê sahîb derkevin û were çêkirin. Kî xwedî derkeve? Tu dixwazî kî xwedî derkeve? Gundî ya wekî di? Nexêr gundî na, şaredarî, qaymeqaymliq, dewlet lê xwedî derkeve. Yan we serî lê dabû ne werê? Belê me gelek cara serî lê daye. Serî lê dayî lê guh nedanî? Guh nedanî. Belê. Yanî wan miletê gor ku hûn divêjin xwe ta cîkî wa xweş wek tesîsekê me rê bivêje çê bibe. Ez bawer im vî wextî jî milet ane li vir erebê wan rêz bibe ê werin têke ji ber ku şifeyê jê tê dîtin. Belê ku eva bata çêkirin, soltaj bata lêxistin ava niha em bêjin 25 30 derece ye yê bibiya nîzkî 45 50 dereceyî. Ku ser bihata girtin du heb bölüm bihatan çêkirin ya mêra ayrî ya jina ayrî. Ewa daha baştir dibû. Niha mesela ku mêr tên dikevinê, saetek disekinin mêr derdikevin, paşê jin tên dikevinê. Dor dikin yanî. Belê. Ev bira me nepirsî ev kûrbûna wê niha çi xwestî keko? Eva kûrbûna wê texmînî metrek 10 santî, metrek 20 santîm e. Zêde ne kûr e? Ne kûr e belê. Binê wî qûm e. Binê wî qûm e. Belê. Erê. Wela dilê me dibêje lê Xwedê vê sermê em newêrin. Yanî şifa bijî çi bijî em ji min ne lazim. Ji ber ku heke şifa bijî ez derkevim ez ê nexweşiyê wekî dinê vê sermê wela newêrim keko. Tu ya min bikî denemeke bikevî. Na bavo na. Ez ê te re sobê vêxim were malê. Mala te ava mala te. Havînê ke em bên tu zanî em hatin van derna ew çax dibi le niha ne lazim. Ê baş e hûn zanin. Me jor em binê bûn me dî jor hûn ev dikişîne me got em xwe bigihînin we hûn çi dikin gelo? Em ê çi bikin? Em kişîne wê ber bine pêz. Kayê norê? Berê ko e. Ji bo heywana ye? Erê bo heyan. Ha belê. Ê ve li vir we navê wê çi we em divên lod. Hûn divên çi navê wê? Em ji divê lod. Lod e. We ji lodê derxistiye he? Erê. Ha. Heywanê we çi xwes e? La heyan 45 hebek e. 45 e. Ew çi ye? Mî ye, bizin e, mîn e ez bawer im ne? Ama qarışık e. Ha tevlî hev e? Erê. Ha belê baş e. Îcarê hûn ev kayê divin? Hûn ceh meh ji teviyê dikin? Na ceh tune. Tenê kayê? Erê. Ha ev ka hûn ji ku tînin? Em kerin zeviya didirûn, mêrga didirûn, çayîra didirûn. Hûn ji hêla Mêrdîn, Amedê, Batmanê wan tînin ya ji li vir e, ê vir e? Ama vira vira. Vira ye. Erê. Nav çi bû xalo? He? Min got nav çi ye? Nezîr. Xalê Nezîr, zarok çi kar dikin? Ew jî ber heywanan e. Erê bû heywana. Na na zariyê te. Çend zarok hene? Zarok heşt heb in. Heft in, heşt in. Ew çi kar dikin? Hemû ser neh in. Neh in, he? Erê. Ew çi kar dikin li gund? Metel. Wele. Hey dixebitin, hey naxebitin. Qarışık e. Ber xalê xwe dî jî. Merhaba ji te re. Merhaba. Tu çawa yî tu baş î? Wele xweşiya te. Zivistanî ez bawer im karê we tenê nirîna heywana ye ne were? Erê wele heba xwe me me heyan e. Çêre tune yê li mal xwedî dikin. Na biharê em zivistanê xwedî dikin biharê na. Biharê hûn derin zozana? Na na zozan tune hema li gundan. Li gund e. Ê ma ji xwe gund wek zozana ye aha binerin ne were? Xweş e gund xweş e. Jarê ê hûn çi hev dûne xalûn em axifîn? Birê hev in. Hûn birayê hev dûn? Ew cînarê me ye. Mixtarê me. Wele. Wele ew mixtar e. Ê pezê we tev hev ya cuda cuda? Na alî min dike. Alî te dike? Pera dimê alî min dike. Wele tu pera dide? Te çi xebere dayî? 20 milyon dimê. Wele te baş dayî. Ê te çend pezê te hene? 30 heb 40 heb he. 30 heb 40. Hûn debara xwe ser peza dikin he? Erê wele em dikirin. Dikirin. Dikerin difiroşin mas, sîr, penêr ew jî difiroşin? Na na em sîr penêr dixwin nafiroşin. Hûn pez ser pez didûn disînin ne? Didosin dixwin. Wele. Wele nafiroşin. Herema me em bivêjin Mêrdîn û Amed û Batman û Riha dema ke berf dikeve em ser berfê kesên wir zanin. Em dimsê lê dikin û em jê dên berdimsk û em kevçiya dikevin ser berg û me nedîtî ya û em dixwin. Îcarê me got li vir eceb dims heye, hevalê me ji me re bû got na li cem me tune ye û tişkî wiha jî naxwin. Ji ber ku tim û dayîn berf heye qey jê aciz bûn ya jî nizanim ev edet cem me tune ne? Belê em jê aciz bûne berf cem me zêde dimîne. Şeş meha em berfê dibînin em hez nakin bixwin berfê. We qe xwarî werê? Nexêr me nexwariye. Ew ew ku tu dibêjî berf dimsk me nexwariye. We te nuh bîstiye ev? Teze te dibîzim. Wele. Belê. Baş e em ji wan tiştna hîn dibin. Ew jî wa tiştna ji me hîn dibin. Berf dimsk em jêr dibêjin. Heval nedîtiye. Ew ê niha bibînin. Îcar ji ber ku dims tune yê, dims jî çima tune yî? Ev ya tune ev ya. Me ji ber ku eva em derin hêla Serhedê, ji me re dimsê got ew li me, ew li me, ew li me û vir tune yî. Wek lepika. Ê ma qey me ev lepik çare jê dît, dims me nedi ma qey em lê nadin. Îcar keko çawa çêdibe em rê bidin, nîşan bidin. Belê, çika nîşanê me Ber vir paqiş e? Ber paqiş e, belê. Ber paqiş. Ka em berfê têxênê. Ama hevkî. Awa hem têxê. Belê. Em ê berf hingiv çêkin. Em jê dibêjin berfdimsk veya jî bû berfhingiv tişkî were çêbû. Ew dibe berfhingiv. Belê. Berê hêla me nî Mêrdîn û Amed û Batman hûn dimsê bera ser berfê din êm em hingiv bera ser din daha dê ha. Belê. Ka hinek hingiv berdênê. Ka bê tema yê çawa yê nizanim. Heya dimsê xweş ê. Ez bawer im a hingivê xweştir be. Ka ev kevçî jî. A wala wer wek dimsê nabe tu zanî keko. Dims hebkî wa ran. Avkî ye belê. Ev heye tî çîke hişke. Ev hişke. Lê bela nabe. Ha. Ja ma hewa dikin tu zanî em dimsê lê dike. Bes e bes e bes e. Bes e. E me xwest em rê bidin. Ama kayê çawa çê ez nizanim. Wala wek dimsê çênebû. E awa. E Em dimsê awa lê dike û dûre em kevçiya dikevênî. Îja em jê têr nabin ha bi sînî em dixwin. Hala hala na me teze dibîjim te belê. Îja ji ber ku hingî mesela me nedîtiya berf çend sala carekê li cem me dikeve û ja em kevçiya dikeve dikeve hinek xwe pê dêşînin. Îja dibi ku hew germ dibe. Yanî hatî serê me jî. Yanî ew deqe hundirî wî laşî wî giş bûz digire qeşa digire. Belê. De afiyet be. Sax be. Tu jî bixwe. Ez nikarim diranê min dêşin. Wellahî min jî dêşin lê belezî bixwim. Hmm. Hmm. Wellahî zêdetir tehma hingiv tê. Zêdetir tehma hingiv tê hena hebkî zêde berf tê xêmê. Zêdetir tehma hingiv tê. Ne wek berdimskeyê. Lê ew jî xweş bi rastî. Xweşka te jî bixwe re te min dihna çikî çawa. Te bixwe lo. He? Tu naxwe. Kî bi te de lo. Tu dilê xwe xweş bike. Ez didim te he. Me ser go dimsê vînin te dims nanî. Belê em spas dikim mala va. Ya zarok jî dîtin û ew jî ba min ew tişkî min got dilê min te şewitî ya. Dok şewişte. Tu qemera digirê tu zanî. Bera kamera destê te nekeve û bi Xwedê ne ne gel ber te ketim ez ber kamera ketim kamera bikeve ji destê te îşê me ne baş dibe em nikarin bernameyê bikişînin. Niha li vira zarok bawa hene tune hecê me pirsî pirayî zarok ji derva gund in çûnin bajarê wekî din ê. Ez çin dixwînin zar ne mal. Wele. Tu kî ne tu xalo tu. Em mal her tenî ne. Wele. Ez malxê xwe tenî ne kurkê wî cuda ye. Wele. Wele. Nexweşê min hene nexweş mal dane. Wele. Wele. Xwedê şife bide derbasî be. Baş e. Îja li vir hûn mesela me gund geriya, zilamê gund me got pez mez dinêrin. Hûn çi kar dikin Em hecî? pêz dinêrin. Zilam mal nebe em pêz dinêrin. Wele kay dinê gihî dinê. Û zilam mal be hûn tu kar nakin? Eh mal bin ew dikin. Mal nebe em dikin eh. Bele. Bes eva me ev dît te cil raxistine li vira. Ev cilana em dayîne makînê radixin. Carê heciyê ne sar e ya yanî. Em caga dayîne malê ziha dibe. He û dûrê hûn divin hundir he? Em divin hundir caga ziha dibe. Ha Bele. ziha dibe. Eh. Zaroka ji me re go go havînî kaniya mara heye. Eh. Go li wir cila dişon. Vir dişon wir dişor eynî ye. Wiro germ e avayê. Wir germ e he? Belê avayê germ e. Tu ji derê hecî? Eh em jî derdikevin re. Ha hûn derdikevin. Em cila dibine wira dişon. Yê heftakê hûn didin ser hevdu û hûn derin kaniyê he? Em bi ereba dibine wira ciyê dûr. Belê. Hildin dibine wira dişon tînin. Belê. Çend zarok hene hecî? Li heşt zarokê me hene. Heciyê fikirî got çend hebe? Te nizanî çend hebe? Te ji bîr kiriye? Heşt in an bîr nekiriye. Çend neviyê? Neviyê me hene. Çend heb? Çar heb qîz in. Çar heb qîz. Neviyê te çend in? Neviyê min çar heb in. Yê qîzan û yê kura. Teva wan çar heb in he? Eh, çar heb in. Çar qîz. Ê ew kes ba te hene hinek zarok val vir hene. Qîza min e. Qîza min çem mektebê. Ewna neviyê min e. Ev neviyê te ye? Qîza min e, ewna jî neviyê min e. Neviyê te ye. Ev ev neviyê ye. Hela were keçika xweşik. Hela were cem were cem. Çi xweşik e law zerî ne were. Navê te çi ye? Havanur. Hewanur tu biskûtkê nadime? He? Wala yek may ez naxwe ya ez naxwe. Tu bixwe. Bavê wan zehf ji wan dike wan re tîne. Bavê wan li ku ye na? Bavê wan ho vir e. Ka? Vir e. Kay çi dike? Ew ji kayê dike? Eh. Ê ew li vir dimîne ya ji derbajêr? Ew ji vir dimîne ew keleka min e. Kelek ew li ba wê ye he? Eh cem e. Ha baş e. Bela ew hema yek hema yek li vir abe ya. Wala ew bûkê cida kiriye. A bûk li oda xwe ew hey ca tê me xwe dan dike. Ne were? Wan. Ha ê baş e. Ê baş hecî em dê mala te ava. Eh ser çawa. Xatirê te. Serê me hatin ew nexweşiyê de. Belê hûn çi dikin niha xorto? Abê niha em xwe lê. Xwe çerixînin. Eh. Xwe lê dixin. Evet bu bizim eğlence. Kurmancî kurmancî. Eva eğlenca me ye. Kêfa wê ye. Eh kêfa me. Hûn çerixin heya ku? Em diçin heta heta jêrî. Heya jêrî he? Eh heta jêrî diçin. Belê. Wala em heta ku. Ana çend hebe ye? Niha sê heb in. Eva eva çi qat tixê de heqa diçe. Du heb dikeve dikeve lo? Eh sisê jî dikeve de. Sisê jî dikeve. Eh. Çawa sisê te kev ku lawo? Abê em her kes kes zik piştî hev de xwe ra lê dixe diçe. Wala. Belê. Navê te çi ye? Nafîs Atabay. Ê te keko? Vedat Kırmızı. Îcar ya min du heb ez ve yek siwarê bere yek dik ji bo ku kontrol bike. Ji bo ku em nekevin. Ê kî siwarê? Te kî siwarê? Te te siwarê? Te kontrol kim. Te lê şiyar bî te kontrol. Tamam. Îcar em ê çi bike zane? Li ku diqedê? Abi em em virot qeta çe kejê da. Bine em ê her kî bigê ji wir em ê pêşbirgê bilîzin tamam kî berê bigê wir. Tamam. Li ba me ew dibêjin. Kala werin vir li me pişkê sohbet bikin ma. Û xwe paş jî hema divên em xwe biçerixînin. Divên cem me heye nizanim. Wala wer Cem me divê kî berê gula zerê. Ew gotin ba we heye? Na cem me tune. Tune ba? Na. We qe nebîstiyî? Na. Min e min e xwe zarok xwe çûk e ya. Hema tîmî meke. Zarok biçûk e. Te hewa piyê xwe vedike. Tu divê kî berê gula zerê kî berê gula zerê tu xwe davê hemêza te. Tamam tamam ez anlamış bûm. Tamam. Anlamış bû? Ne anlamış bû min fehm kir lo. Min fehm kir abi min fehm kir. Te jî anlamış kir? Te anlamış kir ya te fehm kir? Fehm kir. Te fehm kir. Baş e. Ji ana em ê em ê bikin gala bi kî berê. Tamam. Kî pêşa kê dixe tamam? Min e. Ez te em hevalê ew dûnê. Lazim tu me li pêşî xi. Lê tu me xindir neke nik min gê me neşkîne ha. Na abi tu tu ew xwe bide min da. Tu güvenlik xwe bide min da. Wele. Ev wek roj jî derket ya. He wek piçkî ro xuya kir çû hewa ro xuya dikir. Berê li cem me jî xwe ta ro derdiket. Me digot ro derket, mizgîn derket, apê Xelîl ji xênî derket û berdewama wê xwedê ez navêjim. Gundiyê me heye ew temaşe bikin ê bê çi te were got. Ev heye li ba we tişkî were. Cem me tune cem me mesela mele bonda pirê can da asî ser bû çocuk xar bû cem me eva heye. Ev çi bû lew? Me ne bihêm nistê. Na na ser riyê gotinek we heye? Mesela nê ro derket, mizgîn derket, apê Xelîl ji der. Xelî bî ro derket. Cem me heye eh. Wek yanî stranekê hûn navêjin. Na em stran nabêjin. Belê ka we cem têkin pêşbirkê pêşbirkê. Ez te viranê? Ez te viranê? Divê te şiyar bî ez direksiyona vê me. Dire tu direksiyon e? Tamam. Tê êdî tu ye? De hadê we têkevê. Abi te telefon mevûnê bide ceh heval. Deqekê. Tamam ez mikrofonê ji dînim. Dagir şişxane lal da kevev geliv Dagir şişxane lal da kevev geliv Belê temaşevanê me hêja em li Wanê navçeya wê Payîz Axa Payîz Axa divê ne were? Payîz Axa. Payîz Axa gundê kija gund? Kelê. Gundê Kelê. Em li gundê Kelê bûn. Em li gund geriyan me mikrofona xwe dirêjî gelê gundiyê Kelê kir me rewşa wan pirsî. Niha em ê xatir ji we bixwazin berî xatir bixwazin me dixwazim tişkî bibêjim ev qîzana ji vê sêd nexuya bû dema ku em ê xatir bixwazin nuh derketin ji ku derketin ez jî nizanim belê bi rastî jî gund mezûbantiya wan hew dibû pir xweş bû belê hebkî piçkî sar bû lê serhed wiha ye. Te hem. Pişkî sar bû? Lê bi tehm bû. Lê bi tehm bû. Bi rastî jî ev peyva ciyê xwe girt ha. Lê em ê niha xatirê xwe bixwazin ji we. Em ê jî herin. Belê, em dibin heya bernameyek di temaşevanê me hêja. Bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva. Xatirê we!